Silav roj baş hevanno hevîdarım hûn başin çend û çên ku me Amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim siyaseta Tirkiye heqeten tevlihev biye. Sir û bin biye ji her seriyekî dengekî derdikeve ka binirin mesele çi ye. Lê tam berovajî di siyaseta Kurd de yekbûnek heye, yek ziman heye. Ev jî serkeftinekî ye. Tê wê manê ku kontrola siyasetê, kontrola pêvajoyê di destê Kurdan de ye. Li ser vê yekê em li hev bikin. Temam e. Em hema bidomînin. Bi daxuyaniya dawî ya ku ji İmralî hate ya Rêzdar Öcalan em bu are parve bikin. Li ser pêvajoyê daxuyaniyekê nû heye hûn zanin heyet doh çûbû İmraliyê piştî hevdîtinên 4 saetan veyeriya hema germagermî îro rojek piştî hevdîtinê daxuyanî daye. Tamam. Li aliyekî siyasetmedarên Kurd li aliyê de jî du rayedarên dewleta Tirkiye, Dewlet Bahçeli û Tayyip Erdoğan. Îro daxuyaniyên her duyan jî hene. Heyeta İmraliye ya Dem Partiye diyar kir ku Abdullah Öcalan de derbarê pêvajoyê de gotiye ev pêvajoyeke tevlîbûna Kurdan ya birêya hukukî ya nava komarê ye yani Cumhuriyetê. Avakirina komara demokratîk a bi hevgirtineke berfireh ya civakî ye. Yani tevlîbûna Kurdan ya nava komara Tirkiyeyê û her wiha avakirina komareke demokratîk e bi hevgirtineke berfireh yani bi tevlîbûna Kurd û Tirkan. Heyeta İmraliye ya Dem Partiye piştî hevdîtina bi Rêzdar Abdullah Öcalan re daxuyaniyekê nivîskî belav kir îro. Di wê daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku hevdîtina doh pêk hat 4 saetan dewam kiriye. Tam 4 saetan dewam kiriye. Öcalan gotiye ev pêvajo pêvajoyeke tevlîbûna Kurdan ya birêya hukukî ya nava komarê ye û her wiha ev pêvajo avakirina komara demokratîk ya bi hevgirtineke berfireh ya civakî ye. Li gorî daxuyaniyê Öcalan encamên êrênî yên hevdîtina bi Komîsyona Parlamentoya re jî nirxandiye. Öcalan balkişandiye ser hewdan, ser gotinên ku dan demên dawiyê li dijî pêvajoyê têne kirin û ev yek weke sabotaj nirxandiye. Gelo Öcalan di vê derê de behsa daxuyaniyên rayedarên Kurdan dike yan ê aliyê Tirkê dike. Ez di wê qenaetê de me ku behsa aliyê Tirkan dike. Yani sabotaja ku tê kirin di vê pêvajoyê de ji ber daxuyaniyên rayedarên Tirkan e. Ez wisa fehm dikim. Ji ber ku aliyên Kurdan heqeten pir giran tevdigerin. Nazikî tevdigerin. Gotinên xwe baldarin. Mekanîzmaya darbê Öcalan behsa vê yekê dike. Ev rewşeke wiha ye ku wekî mekanîzmaya darbê di tevahiya pêvajoyê de derketin holê. Ev ne xebateke klasîk ya darbê ye. Mîna pêngavekê ye ku li hember hewldanên pêşxistina pêvajoyê derdikeve holê. Divê wekî hewldanên avakirina rewşeke xeternak û metirsîdar bêne fehmkirin. Di roja me de ev derdor berdewamiya hêzên derveyên normê yên dewletê ne. Li aliyê din li hember wê kevneşopiya ku mîna rêbazeke çand, siyaset, rêxistinbûna nepenî û eşkere ya wekî şîwazekî darbeyê dixebite. Sed sala dawî ya Tirkiye teşe kiriye. İradeyeke siyasî civakî jî derketiye holê. Ev îrade wê bihêz bibe. Behsa îradeya di nava dewleta Tirkiye dike. Di nava dewleta Tirkiye'de yek hêzeke heye dervê norm tevdigere yani bi provokasyonan, bi sabotajan dixwaze pêşî li pêvajoyê bigire wekî pêvajoyên berê. Lêberê îradeyeke siyasî û civakî jî niha derketiye holê piştgirî dide vê pêvajoyê. Dibêje Rêzdar Abdullah Öcalan. Baş e? Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku Öcalan balkişandiye ser pêşketinên pêvajoyê jî niha em kîjan astê dane. Nexşareyekê heye. Xerîteyeke siyasî heye. Öcalan daye pêşiya xwe li gorî wê xerîtê tevdigere. Behsa 27 Sibatê dike. Banga wî ya meşhûr. Dibêje müdaxaleyên derveyê demokrasî û tundiya siyasî wê bi derxistina yasayeke aştiyê ya li ser bingeha hukûka piralî ji rojeva Tirkiye derkeve. Di vî aliyê de daxuyaniya me ya 27 Sibatê bernameyeke ku rê nîşan dide. Tevahiya gavên bi vê armancê hatine avêtin, berpirsyariya ku me girtiye ser milê xwe, nîşaneya armanca me ya jiyana hevpar e. Em xwedî îradeyeke xurtin. Di berdewamiya peyama Öcalan de ev daxwaz jî hatine kirin. Li Tirkiye hemû derdorên siyasî û civakî yên ku dixwazin şansê rêvebirin û desilatê rast bikarbînin, divê bi helwesteke rast nêzî pirsgirêkên siyasî bibin û bibin navbênkarê çareseriya demokratîk.
Ev pêvajo tê watiya ku Kurd bi rêya hukukê tevlî komarê bibin, bi beşdariya herî berfireh ya civakî komareke demokratîk were ava kirin. Ez dixwazim bibêjim ku em xwediyê îrade û biryardariyeke xurt ya pêşxistina pêvajoyê ne, dibêje Abdullah Öcalan. Di vê navberê de hevan ya tiştê ku mirov pir zêde şîrove bike tune ye, yani ew jî balê dikişîne ser banga xwe ya 27 Sbatê weke nexşereyekê nîşan dide, yani her du alî jî li gorî vê tev bigerin baş dibe. Daxuyaniya Tayyip Erdoğan heye hevanno, ez hema pêşî dengî wî bo we bidim gudarî kirin, paşê jî em cihî bidin evê. Axaftina wî. Gibi birilerini bilmiyor çıkmış, artık ismini bile duymaya tahammül edemedikleri Selefi Kılıçdaroğlu gibi birilerini cellat olmakla itham ediyor. Neymiş? DEM Parti'nin terörsüz Türkiye sürecine katkı vermesi Stockholm sendromu imiş. Yani celladına aşık olmakmış. Yahu insanda biraz utanma olur. Mahcubiyet olur. Hadi Türkiye'yi bilmiyorsun. Hadi dış politikadan haberin yok. Hadi ekonomide Elif'i görsen mertek zannedersin. İnsan bari kendi geçmişini bilir, kendi kara sicilini bilir. Şimdi bu beyefendiye sormak lazım. Ya sen ömrün boyunca hiç mi CHP'nin utanç lekeleriyle dolu tarihini okumadın? Tek parti faşizminin bu millete neler yaşattığını hiç mi öğrenmedin? Sen kimin cellat, kimin mağdur olduğunu bilmiyor olabilirsin. Ama benim Kürt kardeşim kimin cellat olduğunu çok iyi bilir. Şurada Ulus Meydanı'nda, İstiklal mahkemelerinde alelacele kararlar alıp dar ağaçlarında iskemleyi kimin devirdiğini milletim gayet iyi bilir. Baş e. Bila bi vî şeklî bibîne ez hema ji wara hinek wergerînim tiştê ku Tayyip Erdoğan dibêje di derbarê Kurdan de hevû du sûcbar dikin. CHP, AKP her du seriyên ku dewleta Tirkiye berêva dibin hevû du sûcdar dikin di derbarê Kurdan de. Ew dibêjin zêdetir tel Kurdan xistiye, ew dibêjin zêdetir tel Kurdan xistiye. Ka binêrin her du jî rast dibêjin ya rastî. Tayyip Erdoğan dibêje birayê min ê Kurd baş dizane ka cellat kî ye. Yani ne tenê derbarê CHP de dibêje daxuyaniya baregeha Barzanî ya li hember Dewlet Bahçelî jî mesela pir tundî rexne kir. Serokkomarê Tirkiye, Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdoğan hevanno di civîna koma partiya xwe ya li parlamentoya Tirkiye de axivî îro Erdoğan bi gotinên tund bersiv da Serokê Giştî CHP Özgür Özel û got siyaha li ser me meke. Em qenciyê ji te naxwazin. Hûn herin li ser hev kongreyan li derbixin, bi meseleyên xwe yên navxwayî re mijûl bibin, eleqedar bibin. Di nava wê pîsîtiya ku hûn heta qirekê tê dane, gendeliyê bikin, paxij bikin, gendeliya xwe pak bikin, siyaha li ser me nekin, ew besê me ye. Erdoğan diyar kir ku CHP kesên wekî Kiliçdaroğlu bi cellatbûnê tohmetbar sûcbar dike, dibêje piştgiriya Dem Partiye ya ji bo pêvajoyê Sentrûma Stockholmê ye. CHP wisa dibêje mirov paşiya xwe yani paşaroja xwe, sicîla xwe divê mirov bizanibe. Haya mirovan sicîla mirovan reş divê hebe, divê mirov ji wî camîrî bipirse. Yani Özgür Özel te di temenê xwe de qet dîroka CHP ya tijî lekeyên şermê xwendiye. Dibe ku tu nizanibî ka kî cellad e, kî mağdûr e, lê birayê min ê Kurd baş pê dizane kî cellad e. Erdoğan got bila Özel li dîroka partiya xwe binêre. Bila Birêz Özel hedefê şaş neke. Eger cesareta wî hebe, bixwaze cellat bibîne, bila rabe li neynikê binêre, li dîroka xwe, li pêşaroja CHP binêre. Yani rabordiya wî binêre. Wê cellat ew ê di wê neynikê de bibîne. Tayyip Erdoğan di beşekî ya xaftina xwe de behsa serdana Mesûd Barzanî jî kir ya navçeya Cizrî ya Şirnexê li Bakurê Kurdistanê
û behsa daxuyaniya ofîsa wî ye li hember Serokê Giştî MHP Devlet Bahçelî kir. Erdoğan dibêje çi di derbarê wê meseleya rehne li Bahçelî hatiye kirin. Ez dixwazim diyar bikim em daxuyaniyên bêrêz, bêhurmetî, bêhed ê doh ku Serokê Giştî MHP Birêz Bahçelî kiribû hedef em qet qebûl nakin û nayîne qebûl kirin. Daxwaza îzahatê hatiye kirin divê ji vê xeletiyê vegerîn çêbibe. Hem jî weke xeletiyekê giran pênasê dike Tayyip Erdoğan vê meselê. Em binêrin ka ofîsa Barzanî vê yekî wekî xeletî dibîne nabîne. Çi gotibû ji Devlet Bahçelî re gotibû tu gurê bozî, nijadperestî, dijminê Kurdanî tê tenê postê miyê xwe kiriye. Eleqa te jî bi pêvajo mêvajoyê tune ye. Halbuki yê herî zêde pêvajoyê destek dike em. Dibêje Mesûd Barzanî ji bo piştgirî bide pêvajoyê hatiye Cizîra Bakurê Kurdistanê. Di wê manê de. Em viya dayinin aliyekî em bidomînin bi gotinên Devlet Bahçelî hevanna. Devlet Bahçelî çi dibêje? Serokê Giştî MHP Devlet Bahçelî di derbarê pêvajoya çareseriyê de got di vê pêvajoyê de bazarî tune ye. Ev pêvajo ne pêvajoya bazariyê ye. Bahçelî bang li Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê kir ku çekan dayinin. Ez parantezekî vekim hevanno. Di vê bültenê de axaftina berdevkê PKK jî heye. Berdevkê keçekî em bibêjin baştir e. Ew jî aynî awayê dibêje. Ev pêvajo ne pêvajoya müzakerê ye. Pêvajoya diyalogê ye. Ji bo müzakere çêbibe divê her du alî di astiyekî wek hev de werin hemberî heve. Ez pir kêfxweşim hûn jî dizanin ev bi hefteyan e em vê derê çi dibêjin her du alî madem ketine nava diyalogê di dema müzakerê de dibê di astiyekî wek hev de werin hemberî hebûdû sermasê di rewşekî pir azad de bikaribin meseleyên xwe ê sed salî nîqaş bikin. Çi dibe bila bibe. Navî dibe hevdîtin, navî dibe bazarî. Hûn çawa pênasê dikin bikin. Hin tiştene li ser wan bazarî nayîne kirin weke mafê Netîwiyê Kurdan, weke ziman, weke hebûn. Bazariya wana nayê kirin. Lê pir tiştene ketine nava hevûdû mirov dikare di encama müzakerê de wana nîqaş bike ji nav hev derxe, safî bike. Di vê derê de Devlet Bahçelî mafdar e. Ev pêvajo ne pêvajoya müzakerê ye, pêvajoya diyalogê ye. Paşê wê were. Müzakere wê were. Eger müzakere wextê neyê tê wê manê ku pêvajo bi ser neketî. Yani diyalog hatiye destpêkirin û xilas. Pêşî em cih bidin daxuyaniya Devlet Bahçelî, paşê jî a kecekê. Bahçelî bang li Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê kir ku çekan dayinin. Serokê MHP Devlet Bahçelî di beşa duyem ya hevpeyvîna xwe ya li gel rojnameya Türkûnê de rojnameyekê MHP ye mijarên wekî siyaseta navxweyî, rûdanên li herêmê, aştiya civakî nirxandin. Devlet Bahçelî li ser pêvajoyek ku enha di nav dane Tirkiyeya bê terör ew jê re dibêjin em jî dibêjin pêvajoya aştî û çareserî ye. Ev pêvajo wisa hesasî tê birêvebirin bê ji mafê serweriya dewletê tu tavîz were dayîn. Mafê serweriya dewletê nayê nîqaş kirin bi vî şiklî hesasî nazikî tê meşandin dibêje Devlet Bahçelî. Pêvajoya hey ne müzakere ye. Xwest nîqaşên şaş Devlet Bahçelî xwest nîqaşên şaş û teng yên di nava Raya Giştî de bi dawî bibin. Bahçelî diyar kir ku hesasiyetên malbatên leşkeran ku di şer de hatine kuştin ji bo wan di rêza yekem de ye. û wiha got bila malbatên me nekevin nava endîşe û fikaran. Bila gaziyên me netirsin. Em serê wan naxin ber wan. Em ne di nava bazarkirinê de ne. Em ji pêvajoya bide bistîne re bi temamî girtîne. Wekî İttifaka Cumhurê em nakevin nava tu xeletiyên ku zirarê bide hukûqa serweriya Tirkiye û zirarê bide felsefeya damezirandina Komarê. Em ê tu carî nekevin nava van xetayan. Bahçelî her wiha tekildarê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK jî got kî neketibe nava sûçan, kî neketibe nava çalakiyên çekdarî,
dikare were malbatê xwe hembêz bike. Dewlet Bahçeli bi bîr xist ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK roja 12 Gulanê hebûna xwe ya rêxistinê bi temamî fesih kiriye. Roja 11 Tîrmehê jî komeke gerîla çekê xwe şewitandine. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê jî hin tişt Dewlet Bahçeli. Bi taybetî Qesedê YPG ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê xwedî bandor e, hîn çekê xwe danenîne. Hê jî li gorî banga 27 Sibatê ya îmralî tev negeriyane. Bahçeli iddia kir ku banga Abdullah Öcalan ya çekdanînê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî li xwe digire. Di vê Qesedê YPG teqez riayetê peymana dehê adarê bike ku bi rêveberiya Şamê re hatiye îmzêkirin. Baş e? Ev jî gotinên Dewlet Bahçelî ne hevan. Dewlet Bahçelî tiştên balkêş dibêje lê aniha ez naxwazim şîrove bikim. Yani Qesedê YPG çekan dayne, çima dayne, di kîjan şertan de dayne, teslîmê kî bike, derdê wan çi ye çekan daynin. Sed û dê hezar şervanên ku bi çek û silehên Amerîkayê îro li ser piyan e, têkoşînekî pir mezin dane di şerê li hember Daişê de, di parastina li hember dewleta Tirkiyê de, di kîjan şertan de, di kîjan atmosfera siyasî de çekan dayne. Derdê wan çi ye? Di ser de jî hevanno welew ku tehdîta li ser Rojavayê Kurdistanê bi temamî rabêjî. Dewleta Tirkiye tehdît neke, gef nexwe. Daîş bi temamî ji holê rabêjî. Çima milletekî mîna milletê Kurd xwe bêparastin bihêle? Sebeb çi ye? Çima xwe bêparastin bihêlim? Mesele tenê tehdîta dervan neke, tehdîtê navxwayî jî hene. Gendelî heye, dizî heye, firotuna maddeyên narkotîkî heye. Artêşa Tirkiye çima heye? Hêz esker û polîsên asayişa polîs dewleta Tirkiye çima heye? Ê Kurdan jî wisa ye. Kurd milletin netewin. Çawa ku pir tişta ku netew dike netew, tişta ku netew diparêze ê xelkê çawa hebe, ê Kurdan jî divê ew hebe. Wana li ser mazisên müzakerê merû dikare guftûgû bike. Hevan niha berdevkê kecekî daxife, ez wî jî hema bînim ser ekranê, tiştên balkêş dibêje. Bi vî şiklî. Em awsa bihêlin, ev jî Deutsche Welle ye. Di Deutsche Welle de hatiye parvêkirin reportajekî. Me xwest em jî nîşane ve bidin ka mesele çi ye. Bi vî şiklî. Zagros hîwa daxife berdevkê kecekê dibêje müzakereyên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û Tirkiye hîn dest pê nekirine. Berdevkê kecekê Zagros hîwa hevpeyvînekî daye Deutsche Welle dibêje berî destpêkirina hevdîtinên di navbera dewleta Tirkiye û PKK de divê Abdullah Öcalan serbest were berdan. Hîwa got ev şertek ji bo aştiyekî dadperwer e, yani adîlane. Berdevkê kecekê got müzakere hîn dest pê nekirine. Teqez kir ku hevdîtinên li îmraliyê pêvajoyekê diyalogê ye tenê. Ji bo ku danûstandin yani müzakere dest pê bikin, divê her du alî bi şert û mercên wek hev werin ser masê. Öcalan wekî müzakerevanê sereke berpirsyarê PKK, weke li ser navê PKK weke sermüzakerevan were pê nasêkirin. Dibin şert û mercên tecîta giran de müzakere nabe. Muheqqaq divê serbest were berdan. Hevanno cewherê vê hevpeyvînê ew e. Heta ku Öcalan serbest neyê berdan, ev pêvajoya em di nav dane tenê pêvajoya diyalogî ye. Eleqa wî bi bazariyê û müzakereyê tune ye. Müzakere divan şertan da çê nabe. Her du alî wek hev. Yani her du aliyên şer werin jem hev û aliyekî aliyê din nikare efo bike. Heqê wan tune ye. Divê komîsyona heqîqetê çê bibe, vaya şîrova min e. Komîsyona heqîqetê çê bibe, stûçên her du aliyan lêkolîn bike,
ne pêkanînên wan ên di dema şer da li hember hebûdûna lê li hember civakê çiqa sûç hatine kirin. Sûçên derveyî şer çiqas hatine kirin, ev sûçên li hember mirovahiyê ne. Ew divê werin tespît kirin. Paşê hêdî aştî çêdibe, lehvatin çêdibe û maf heq hukuk çiye mirov dikare bazar bike. Di nava wî müzakerê de zîgzak mümkün e çê bibe. Yani ketin û hilketin û daketin û binketin wana hemî dibe ku carna mirov navber bide. Carnan dibe ku pêvajoyê müzakerê bixite min derekî de. Dîsa lazim e mirov veke. Ez hema cih bidim röportajê ji ber ku gelek nûçe di dorê dane em bidomînin. Hîva got ji bo ku danûstandin yani müzakere dest pê bikin divê her du alî bi şert û mercên wekhev li hev bicivin werin dora masê teqez kir ku Öcalan ji bo me ser müzakerevanê sereke ême ye lê niha hêjî dibin şert û mercên tecîta giran de ye. Azadiya Öcalan heymana herî giring aviyê pêvajoyê ye. Divê sermüzakerevanê Aliyê Kurd azad be. Dibin şert û mercên azad û wekhev de danûstandina bike. Ev şertekî ji bo aştiyekî adîlane ye. Rexneyên li ser Komîsyona Parlamentoyê jî kiriye. Zagros Hîva yani ew meseleya ku em dizanin qedexekirina Kurdî wana hemî dibêje komîsyona ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd hatiye damezrandin îspat kiriye ku ew mîratiya ku bûye sedemê derketina pirsgirêka Kurd hêjî didomîne. Yani wekê numune astenkirina axaftina bi Kurdî. Yani ji xwe dibe ew meseleya ku bûye sedemê serhildana Kurdan, berxwedana Kurdan, şerê ku Kurdan daye dest pê kirin sebeb çi ye? Wî sebebê hîn jî didomîne. Komîsyon jî dewleta Tirkî jî wê demê mesele hel nabe. Divê sedem ji holê rabe. Ömer Çelik berdevkî AKP jî axivî hebanno. Ka em binirin ew çi dibêje. Berdevkî AKP doh tevlî kanalekî televizyonê bû. Bi qasî 2 saatan axivî. 2 saat. Tiştên pir balkêş negot yani. CHP bersiv daye vê meseleya cellat. Di meseleya cellat da epê gelek hebûdû êşandin. CHP jî AKP jî Dem Partî jî qismekî ket navê lê başê ku pir dirêj nekir hevandan. Ez qet naxwazim fotoğrafê Ömer Çelik bînim ser ekranê hûn zanin. Naxwazim. Ez vê manşeta xwe bînim ser ekranê westenê daxuyaniya wî bixwînim baştir e ne? Awsa bi vî şiklê. Mixwast ez ji we re fotoğrafê wî bînim ama qet rûyê wî xirab nebînim. Berdevkî AKP Ömer Çelik ragihand ku Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiye li ser serdana Serok Mesûd Barzanî ya Cezîra Botan Bakurê Kurdistanê li ser belavbûna dîmenên parazvanan dest bi lêpirsînê kiriye. Ka çima pêşmergeyên biçek bi Barzanî re hatine Cezîrê. Sebep ew e lêpirsîn dane dest pê kirin. Berdevkî AKP Ömer Çelik di bernameyekî televizyonê de li ser pêvajoya çareseriyê jî axivî mijarên di Rojavê de analîz kir. Ömer Çelik got dîmenên parazvanên çekdar yên Barzanî dîmenê nexweş bûn. Wezareta Karê Navxweyî dest bi lêpirsînê kiriye. Tirkiye xwedî wê hêzê ye ku karibe Serok Barzanî biparêze. MHP Dewlet Bahçelî rexne li belavbûna dîmenên parazvanên Barzanî kiribû. Baregeha Barzanî jî bersivekî pir tund tûj dabû Dewlet Bahçelî. Çelik di derheqê peyama baregeha Barzanî de jî got gotinên Barzanî yên li ser Bahçelî nayêne qebûl kirin. Dewlet tavîza nade. Berdevkî AKP li ser pirsekê di derbarê pêvajoya çareseriyê û sebeba guherînên yasayê de jî dazanîn terör tu carî negihîştiye armanca xwe. Di vê pêvajoyê de bazar mazar tune ye. Müzakere çênabe. Dewlet tavîza nade. Hemû rêxistinên girêdayî Partiya Karkerên Kurdistanê divê çekî xwe dayînin. Kî heye, kî tune ye, girêdayî wan tev rêxistin, tevger çekê xwe dayînin. Eger çekdanîn temam bibe, PKK nîşan bide, îspat bike ku hebûna xwe bi dawî kiriye, wê demê meseleyên yasayî dikarin bikevin dewrê.
Doh jî qismekî li bernama wî guhdar kir dibêje Partiya Karkerên Kurdistan pêşî derdikeve dibêje min dawî li xwe aniye. Ez êdî fesih bûme, xilas bûme. Min dev ji çekan jî berdaye. Dibe ev têrê nake. Dibe artêşa me û bi tevê mît îstixbarata me biçin ciyê cî lêkolîn bikin, îspat bikin, tespît bikin ku ev rast e. Ew dikin belge tînin pêşkêşî Serokkomar dikin, Serokkomar dibêje temam. Em weke dewleta Tirkiye gihîştine wê qenaetê ku Partiya Karkerên Kurdistanê xwe fesih kiriye, çek daniye, êdî temam biye. Wê demê ancak em dikarin dest pê bikin qanûnê nû derbixin. Heta ew çê nebe em nikarin qanûnê nû derbixin. Ömer Çelik balkişan ser daxuyaniyên berpirsên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û banga bi cîhanîna peymana dehê adarê. Di civîna xwe ya dawî de gotin em ji bo Tirkiye nabin gef. Yani behsa daxuyaniya dawiya Mazlûm Abdî dike. Baş e bi cîhanîna vê peymanê yani peymana dehê adarê li gorî me îspata wê yekê ku Qesedê ji rêxistina terorê derketiye yani dûr ketiye. Karaktera rêxistinan wiha ye li rewşa konjonktûran dinêrin. Komara Tirkiye şiyarî daye gotiye ji rewşên alos hewl nedin tiştekî ji xwe re bi dest bixin. Doh me bi xwe lê godar kir berfirehîya xifê. Yani dibêje baweriya me bi rêxistinê tune ye. Ew aniha vê pêvajoyê li gor menfaetê xwe bi rêva dibin ketine navê. Rast dibêje. Çima em ji bo menfaetê xwe nekevin nava van pêvajoyan? Ya tu Kurdan çawa çi dizaniya? Ömer Çelik bûyî mejiyê xwe pûç. Yani em ji bo xatirê menfaetên dewleta Tirkiye ketine nava vê pêvajoyê. Divê baweriya me bi rêxistina tune ye, rêxistin dikevin nava pêvajoyê, paşê jî dibin re jî tekîliyê xwe bi dewletê navnetewî re çê dikin, heta ku menfaetê wan tam bijiya, wê demê diçin li gor menfaetê xwe tevdigerin, li gor faydê xwe tevdigerin. Dibe evaya karaktera rêxistinan wisa ye. Konjonktûra siyasî digerin ji xwe re. Dibe me şiyarî daye wan. Nebî tiştekî wisa bikin. Tiştekî wisa nekin dibe. Me çi gotiye mîna me bikin. Wekî din serokekî Durzî jî ji xwe re dike hedef. Ev herema Durzî Swêda weke bölücü, weke cihêxwaz pênasê dike. Çelik diyar kir ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan berê ji Beşar Esad re gotiye mafê Kurdan bide wan. Ya Tayyip Erdogan çi derdî wî heye ji Beşar Esad re bêje mafê Kurdan bidin wan? Mafê Kurdan bila bi xwe pêk bîne ne wisa? Erê. Yani qesta wî çi ye mafê Kurdan hevano? Demekî li Sûriyê nasnameya qismekî Kurdan tune bû. Nedad naskirin. Weke muhacir, weke koçber penaber yani. Dihatin statûya wan wisa bû. Nasnama wan tune bû. Ne dikaribûn çêna mektebê, ne dikaribûn mal û milk bikirin, ne dikaribûn sazî ve bikin. Mîna penaber bûn. İja ew bê nasname bûn. Tayyip Erdogan dibe ku ji Beşar Esad re gotibe tu nasname bide van Kurdan bila serî ranekin. Bila şiyar nebin. Hinekî nasnama wan a mîna ame a Tirkiye hebe. Qene wan weke Ereb pênase bike nasname bide û xilas. Ev bû. Yani mafê ku behs dike Tayyip Erdogan wê demê Beşar Esad re gotiye rast e. Nasname bide wan. Ama nasnameya Sûriyê. Ama virada mafê Kurdan û netew metew tune ye. Yani bila Ömer Çelik derewa neke. Dibêje em li vir bi çavekî xirab li kesî nanêrin. Em tenê li wan kesan bi çavekî xirab dinêrin ku bi çavekî xirab li welatê me dinêrin. Bila Türkmen, Ereb, Sunî, Şî, Elewî, Êzidî hemû qezenç bikin. Ji bilî serokê Durzû yê cihêkar yani bölücü tu pirsgirêkê me bi kesekî re tune ye. Em mafê wan diparêzin. Berdevkî AKP her wiha îdia kir İsraîl herema Durziyên cihêkar û herema Qesedê dike yek. Bahsa koridora Davut dike ha. Ömer Çelik kesekî mühim e di AKP'de ha. Yani berdev ki û bi salan e di nav de jî. Yani
Dibêje İsraîl niha plan kiriye herema Dürziyan Swêda bigîne heta herema Qesedê yani Rojavayê Kurdistanê. Ya rast ev e divê rewşekê wisa çê bibe ku Türk, Kurd, Ereb û gelên herêmê qezenç bikin. Qezençkirina Kurdan ji xwe re kiriye derd Ömer Çelikî. Ji xwe re neke derdkeko. Qet ne mesele ye. Serê xwe ser Kurdan neyîşîne. Min nivîsa binî jî nedabû serê, çû derbas bû tiştina ve. Hevalno di vê naverê de ene kese daxuyaniyekî balkêş daye ev demekî dirêje me cih nedabû wan. Hûn zanin ene kese beriya ku hevdîtinên aştiyê ê Kurd û Kurd çê bibe bi dewleta Tirkiye re di nava hevkariyekî pir ciddî dabû. Lê aniha ji daxuyaniyê wan em dibînin ku eleqa wan bi dewleta Tirkiye nemaye. Li Rojavayê Kurdistanê pir aram e, pir xweş li hev dikin. Di diyaloga bi Şamê re bi PYD re didin distînin. Ji diyaloga bi Şamê re gelekî acizin. Yani hatta diyalog tune ez wisa bixwînim, daxuyaniya wan heye. Ez hema bu ara parve bikim. Muhammed İsmail ji Rûdawê re axiviye. Serokê Encumena Niştemaniya Kurd ya Sûriyeyê Muhammed İsmail, rewşa dawiya Sûriyê helwesta Kurdan ya li hemberî desthilata nû ya Şamê nirxand. Muhammed İsmail diyar kir ku Sûriye êdî ve nagere sîstemeke navendî ya berê. Çareserkirina pirsgirêka Kurd mifteya aramiyê ye dibêje. Ne mümkün e Sûriye vegere sîstemeke navendî. Sûriye yan wê perçe bibe yan jî divê xwedî siyaseteke ne navendî be. Yani federatîv. Muhammed İsmail got em hikûmeta demkî ragihandina destûrî ya Şamê qebûl nakin. Hikûmeta Şamê di vexwendina şandiyê hevbeş ya Kurdan de ne ciddî ye. Rêveberiya nû ya Şamê amade ye tawîzan bide derve lê belê nade milletê xwe. Peyama bêyî çareserkirina pirsgirêka Kurdan li Sûriyê aramî çê nabe. Yani bêyî çareserkirina pirsgirêka Kurdan yan jî diyaloga bi Kurdan re li Sûriyê aramî nemümkün e dibêje Muhammed İsmail. Qismekî hevpeyvîna wî wîsayê ez wisa zû zû bixwînim. Rewşa Sûriyê gelekî aloz e. Her du mehancarekî, her du mehancarekî bawekî ev rewş diguhere. Di destpêkê de navê wan yani HTŞ Hikûmeta Demkî ya Sûriyê navê wan ji lîsteya terorê nehatibû derxistin. Cezayên li ser wan wê demê nehatibû rakirin. Helwesta wan wê demê nerm bû, cuda bû. Hinek gotinên xweş û şîrîn di derbarê pêkhateyan de dikirin. Me dilê xwe jî xweş dikir, me spasiya wan dikir. Piştre çi bû? Piştî ku ceza li ser wan hate rakirin, piştî ku navê wan ji lîsteya terorê hate derxistin, peymanên bi milyonan dolarî bi wan re hate îmzêkirin, wê demê helwesta wan guherî. Bû tiştekî din. Bi rastî jî ev cî me tirsiyê ye. Bi taybetî ragihandina destûrî ya bawekê yekalî, avakirina hikûmetê bê guherandin û hevbeşkirina pêkhateyan, yani hem destûra bingehîn bi tena serê xwe îlan dikin, radigihînin, hem jî hikûmeteke nû ava dikin bê beşdariya pêkhateyan, Kurdan, Dürziyan, Elewiyan. Goh nadin tu milletekî din ji bilî Erebên derdora xwe. Ev dibe cihê xemgîniyê ye. Em vê rewşê red dikin. Em weke Kurd ji destpêkê ve di konferansa 26 Nîsanê de ku bi pêşniyaza Serok Barzanî pêk hatibû, bi hevkariya Birêz Mezlûm Ebdî pêk hatibû, hemû hêzên siyasiyên Kurd mekarî nêrîneke hevbeş ya Kurdî di du beşan de nîşan bidin. Beşek nêrîna me ji bo paşeroja Sûriyê çi ye? Beşa din jî mafê Kurdan. Wê çi bibe? Ev hate nîqaşkirin. Me şandeyekî hevbeş di nava xwe de ava kiriye. Bi rastî jî heta niha şande bi hevsengî bi hev re ye. Tun nakokî, cudayiyekê di nava me de weke şande derneketiye holê. Lê heta niha hikûmeta Şamê ev şande dawet nekiriye Şamê. Di nava me de problem tune weke şande yani PYD NKS. Lê belê bi Şamê re problemê me hene. Gazî me nake.
ew naxwazin bibînin ku neteweyekê bi navê Kurd heye, heqê wan taybetmendiyê wê baweyekî cuda heye, pêkhateya Kurd ji hemû pêkhateyên din ên Sûriyê cuda ye ji ber ku neteweyeke taybetmendiyê xwe ê cuda hene. Pirsgirêka Kurdan li Sûriyê rast e niha ji çarçoveya teng ya navxweyî derketiye gihîştiye asteyeke navnetewî. Hêzên Kurd bi hev re bi rêk û pêkin. Em hêzeke siyasî ne. Nêrîneke me ya siyasî ji bo pêşaroja Sûriyê heye. Ji ber vê yekê rewşa hikûmetê heta niha lawaz e. Ew hikûmet heta niha tenê behsa aste û baweriya navnetewî dike. Mafê neteweyan di ser yani di ser goyê xwe re davêje. Niha pişta xwe daye hêzê navnetewî. Baweriya xwe bi wan tîne dibêje yani. Hindik ma gelê Sûriyê di van 15 salên borî de ew qas nexweşî, ew qas alozî dîtin zehmetek û carekê din bibe dewleteke nabendî. Û carekê din deselateke tund, eşk û binpêkirina prensîbên cîhanî û çaresernekirina pirsgirêkên welat vegere Sûriye. Yani mîna berê nabe, ew jî bîr bikin. Eger bixwaze mîna berê bibe, ew ê perçe bibe. Yan jî mecbûr e siyaseteke ne navendî birêve bibe. Ji bo welatan jî em di wê baweriyê de ne ku Amerîka, Fransa û dewletên derdorê yên eleqedar dibin bi dosya Sûriyê re, ne li dijî Kurdanin, ne li dijî nêrînên me ne, ev jî girîng e. Lêbelê sist tev digerin dibêje. Doza me hatiye naskirin. Ji çarçoveyeke xwecihî ya teng derketiye asteyeke navnetewî. Doza Kurdan êdî binçav nabe dibêje. Hevano parlamenterê CHP înan Akgün jî Pesnê Barzanî da ez hema cih bidim wî jî muhîm e, çima nebe? Belkî Kurd e jî parlamenterê Qersîyê CHP înan Akgün Alp ragihand ku peyamên Serok Barzanî yên aştiyê gelekî erênî bûn, Serok Mesûd Barzanî li navçeya Cizrê ya Şirnaxê Bakurê Kurdistanê tevlî sempozyuma navnetewî ya Melayê Cezîrê bibû. Parlamenterê Qersîyê CHP înan Akgün Alp li parlamentoya Tirkiye balkişand ser wê serdana Barzanî ji bo pêşwazîkirinê spasiya xelkê Cezîrê kir. Peyamên wî yên ji bo pêvajoya aştiyê erênî nirxandin. İnan Akgün bi bîr xist ku Barzanî li ser vexwandina waliyê Şirnaxê çûye Cezîrê. Peyamên piştgiriyê yên Barzanî ên ji bo pêvajoya aştiyê cihê kêfxweşiyê ne dibêje. Rexne li helbesta li hember hevserokên şaredariyê Cizrê girt. Di dema vê serdanê de binpêkirina rêzikên protokolê müdaxeleya li hember şaredarên Cizrê nayê qebûl kirin. Ya rastî mi tam neşopand. Yani xuyaya müdaxelekî pir xirab çêbiye li şaredarên Cizrê ji ber ku walî organize kiribû. Bê hurmetî kirine li hember şaredarên me ên Cezîrê. Ez bawer dikim ku di vê serdanê de serdanên bi vî rengî de li gorî rêzikên protokolê baweyekî ku nebin sedema aloziyên nû ev civîn werin çêkirin. Dibêje di dawî axaftina xwe de Melayê Cezîrî jî bibîranî, spasiya mazûvaniya xelkê Cezîrê kir. Ev baş e, yani ji CHP mero tiştî wisa bibîse baş e, belkî ji ne CHP bi xwe wisa daxife. Bi vê wesîlê ez ji Xwedê rehmetê ji bo alimê mezin Melayê Cezîrê dixwazim, ez spasiya Birêz Barzanî dikim ku bersiva vexwendina waliyê me daye. Ez silav û rêzê xwe pêşkêşî xelkê Cezîrê dikim ku bi tecrübeya xwe ya qedîm bigê bûyî têgihîştina xwe mazûvaniya Birêz Barzanî kiriye. Hevano li Amedê 3 fabrîka hatine girtin. Ev jî Hüdapar bas dike, Faruk Dinç parlamenterê Hüdaparê ye. Radgihîne ku li Amedê ji ber zêdebûna mesrefên sektora tekstîlê ev sektora me fabrîkeyên ku kinc û beran hildiberînin çê dikin pir di zehmetiyê de ne. Rewşa wan pir xirab e. Li ber îflasê ne. Hatta di nava sê mehên dawiyê de 3 fabrîka hatine girtin. Atölye dibêjî, fabrîka dibêjî, çi dibêjî bêje. Yani kesên ku van atölyeyan bi rêva dibin hilberîner berê xwe didin Misrê. Rewşa sektora tekstîlê ne baş e. Li Amedê bajarê tekstîlê hatiye avakirin lê mixabin pirsgirêk hene. Mesrefên sektorê gelekî zêde bûne. Gelek karsaz ji ber mesrefan mecbûr mane ji Tirkiye berê xwe bidin Misrê.
Hejmara karkeran da ketiye hatta 2000'an. Halbuki diviya bu pır zede biya. İnsan bıxıbt yana. Mesela gırtına kargi ham biye sedema bekariye ke mezin. Normal diviya bu qasi 20,000 karkeran kar bikira. Di sektora tekstilî de. Lê niha hejmara karkeran da ketiye 2000'î. Ev hejmar her ku diçe kemtir jî dibe. Dibêje parlamenterê Hüdaparê. Ya rewş bi vî şeklî hevanna. Mesele ev e. Niha ez hema vedigerim ser nûçeyên deqeya dawî. CHP û AKP gelek bi hev ketine. Serokvekîlê Koma Partiya Gel a Komarî CHP Murat Emîr bersiv da gotinên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan gavadin çi gotu me buhara parve kir dibêje özel hedefê bila neguherîne eger dixwaze cellat bibîne bila li neynikê binêre. Îja Murat Emîr Serokvekîlê Koma CHP li ser hesabê xwe X'ê bersiv da van gotinan dibe qeyyûm tayinê ê ku qeyyûm tayin kiriye emin netûy. Dibêjin ê ku şaredarê hilbijartinî daye girtin emin qe netûy. Dibê dema dengî wî kêm bûn ê ku pêvajok xist buzdolabiyê yarê sarincokê dibê sankî emin û netûy. Yani hemî dijmêre xetayê û kêmasiyên Tayyip Erdoğan. Pirsgirêka Kurdan dibe tune li vî welatî. Dibe avaya me got yan te got. Dibe me weke CHP dema ku me proje amade kir. Me rapor amade kir ji bo çareseriya doza Kurd. Te got pirsgirêka Kurdan tune ye. Waxtê ku em nebînin tune ye. Em behs nekin tune ye. Vaya gotinê Tayyip Erdoğan'ın rast dibêje. CHP jî rast dibêje. Tayyip Erdoğan jî rast dibêje. Di derbarê Kurdan da hemî rast dibêjin. Tu dibê qey meseleya Roboskî, komkujiya Roboskî me kiriye te nekiriye. Ew jî rast e. Tu dibê qey dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryar daye ku Selahattin Demirtaş û siyasetmedarên girtî werin berdan, tu dibê qey me asteng kiriye û Tayyip Erdoğan serbest berdaye. Ya dibê merû ew xwesa dirû nabe. Ya. Yani medya behs nake me ji bîr nekiriye dibêje CHP. Di vî aliyê de hevan CHP jî rast dibêje, AKP jî rast dibêje, hûn jî rast dibêjin, mala we ava. Ez ji we re bêjim ev sê çar rojin em wextê bülten amade dikin, ez pir zêde şîrove dikim. Şîroveyê me bala hevalan dikişîne. Gelek peyam tên ji min re. Pir hevalên me kêfa wan tê. Hevalên ku godar nekirine, hema du sê rojên dawiyê de me çi gotine herin ji kerema xwe re hem biecîbînin, hem lê godar kin. Bi vî awe yani rîca min ji we ew e ku em vê kanalê hinek mezin bikin. Eger hûn bibin abone, hêsan e, beleş e, bibin abone vê meselê em hinek mezin bikin. Baş e? Ez xatir ji we bixwazim. Ez herim amadekarî bikim ji bo bültena êvarê.